Beşeka zor ya hawlatiyên devera Amêdiyê karê çandinê dikin û piştbestinê li ser berhemên navxwe dikin. Lê wek cotyarên vê deverê dene diyar kirin, di ev sala de ji ber keş û hewayê û zorbeya baranbarînê karîgerî li ser berhemên cotyaran hatiye kirin. Texî bû gelek. Bîstan a ewê dû a hemî hemî texî bûn. Ahê avê şîra min a birî ez ê çêdikim. Avê wê henê bîstanê min ê birî ez çirêkim şafer hê cî nebî nayê de çêkirin. Du bîstanê min avê hemû şikandî birî birî. Ew hema nehêlane dû yê çûn. Yê dî jî nîvî bûy. Gelek tesîr lê kir. Ev sala baran zor hatin. Yanî dirêj bû zivistan gelek. Ev e teqrîben heyv û 5 heşto çi şitil û çi evî dî bocona ew me nedanoyne. Heta nike. Yanî sovoye û balgê xwe dorûbarî xirê werandî mişmijê aştî boyî vo heva tişta gelek tesîra lê bû sarmayê. Her wek hatiye diyarkirin, di ev sala de karên wan hatiye gîrokirin û zorbeya kilîlkên darobarî ji nav çûyne. Bar bike eva salê 80 û teqrîben huso boron nehatiye û boronek gelek yo berdewam bû yo hatîn befir befir pitir hatî bes po boron yani eva salê 80 û huso nehatiye gelek ziraatî tesîr lê bî hema ziraat erdê dexlî dexlûdan erdê tovî hemû nemûye ev yê dêm û yê dijê kulîkê nemoye kulîkê hema bê ser û ber bî gelek. Hema min xwe gelek dor û borê hey pêve nîne xelkê pîj bî hirmîko bigire hulîko bigire yê pîj bîn. Di niha de cotyarên deverê dest bi çandina birincê û zerzewatê kiriye ji bo hindê ev sala berhemê navxwe bîne di nava bazarê de. Dildar Arif Kursat News li nahiya Dêrelok.